Belê niha jî têm cem Ciwan Haco. Hunermendê Kurd yê bi nav û deng Ciwan Haco nûtirîn vîdeo klîba xwe bi navê Gotin Sar Dibin belav kir. Gotin û melodiya wê stranê yên Ciwan Haco bi xwe ne. Gotin şaş bin wexta wasfê te bide. Ev dîmenên ku hûn dibînin li ser ekranên Rûdawê têne dîtin, dîmenên vîdeo klîba Ciwan Haco ne ku derhêneriya wê vîdeo klîbê Ayhan Îvcî kiriye û li Ewropa hatiye kişandin. Wexta pasne te bide. Gotin şaş bin wexta wasfê te bide. Ez dimirim. Ciwan Haco di sala 1957 de li Tirbe Spiyê li Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye, ji 17 saliya xwe ve stranan dibêje, di sala 1979 de ji Kurdistanê derketiye çûye Ewropa, niha li Swêdê dimîne. Heta niha 16 albom çêkirine û di fîlma Huner Selîm de ya bi navê Dol di wê fîlmê de weke lîstikvan lîstiye ku di sala 2017 de hatibû kişandin. Belê niha jî Ciwan Haco bi riya Skypeê li gel min e. Ciwan dem baş Swêdê li gel min e. Ciwan dem baş çawa berê her tiştî başî te baş dibînim. Ciwan berî berî ku ez ji bîr bikim zû tiştan ji bîr dikim. Kengî em te li Hewlêrê dibînin. Piştre ez ê hinek pirsên din bikim. Nêzîk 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 baş e bi xêr. Nêzîk li vê derê. Bi rastî Hewlêr balkêş e Hewlêr. Me ciwan bawer bike me bîriya te kiriye. Vê baş bizan. Min jî bîriya we kiriye gelkî. Ciwan çima gotin sar dibin li cem te? Belê mane ev pirsa te vê ev hevpîvîna te gereke tu do saetekê bane wa Zemanê me heye. Saetek na lê em dikarim kêfa xwe biaxivin. Stran zû de hatiye çêkirin. Produsentê vê albûmê Ayhan Evçî bû û her xwedî ev vîdeoklîpa ku niha jî hûn dibînin di ekranan de ew jî Ayhan Evçî ye. Stran evînî ye. Li ser evînê ye, li ser eşqê ye stran çêbû. Ev bû teqrîben du sal her cara wexta ez Eyhan dibînim. Dibêjin were em vîdeoklîpekê çêbikin bi iPhoneê. Bi iPhoneê? Ha ciwan ev ev vîdeoklîpa ku niha em li ser ekranê Rûdawê dibînin bi iPhoneê hatiye kişandin? Belê bi iPhoneê çêbûye belê belê. Yanî ez vêna dixwazim ji genca re bêjim, ji genc û xortê kurda re ez bêjim. Yanî însan dikarê herdayîm tişta biafirênê û gerekekê herdayîm li hêviya arîkariya em ê bêjin rêxistina yan partiyên siyasî yan jî muhim kî bê yan dewlemend em yek ya xwe bi hêva wavek nehêlê Huner her wê berdewam bê û nexasim niha ku Kurd di şerekî dijwar de ne ji Efrînê bigire heta bi Xaniqînê Kurd di şerekî de ne. Ber wî xatirî vê daxwaziyê me hinekî kêm bin di vê demê de. Baş e ku niha tişê wilo çêbûne ev teknolojiya ku niha bi rastî yek dikarê gelek tişta bike û bêyî ku imkaniyatê insana jî hebin min karîbû ez vê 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 stranê bi vîdeoklîbeke profesyonel çêbikim lê me dixwest weke vê me xiste weke vê tradisyon adetek ku yek dikarê bi iPhoneê jî bi telefonê jî û şixulê çend saetekê yek vîdeoklîbeke Bi rastî jî ciwan, bi rastî jî vîdeoklîbeke gelekî gelekî ciwan hatiye kişandin. Kualîta wê jî gelekî bilind e. Yanî min qet texmîn nedikir ku ev vîdeoklîb bi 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 iPhoneê hatibe kişandin. Ew bi iPhone hatiye çêkirin. Qet mesref te lê nekir yanî minneta kesekî jî edî negerege ji produksiyon û nizanim şîrket û derhêner û. Hîç hîç. Li ber wî xatirî yanî ez vêna weke vê mesajekî bi rastî mesajeke me ji bo xortê Kurd ji bo keçê Kurda. Ku yek karê bi teknolojiya nû tiştê balkêş û baş yek nîşan bide rast e yanî vîdeo klîp bi awayekî profesyonel jî vê berdewam bê lê yek karê bi riya iPhoneê jî yan jî Samsung çi telefon ya vê smart telefon vê telefonê zîrek dibêjine wan. Belê. Dikarê vîdeo klîpekê baş Ciwan gelekî gelekî spas Ciwan gelekî spas weke di gelek tiştan de tu ji ciwanan re bûyî nimûne Edî ev vîdeo klîba te ya ya bi iPhoneê jî êdî wê ji gelek hunermenda re bibe nimûne û hêvî dikim di demeke nêzîk de em te li Hewlêrê li vê derê li kêleka xwe li stûdyo bibînim dûr û dirêj em ê biaxivin. Zor zor spas ku tu li gel me bûyî Ciwan her hebî.